Li ser daxwaza Amerîka doh civînek Encûmena Ewlehiya Navdewletî derbarê parêzgeha Idlibê hat lidarxistin. Tê de rewşa bajar guftûgo kirin û behsa şêweyê rêgiriyê li vî şerî hat kirin. Şandeyê Sûriyê li Netewên Yekgirtî Beşar El Caferî di civînê de ragihand ku hikûmeta welatî wî amade ye tedabîrên pîwîst bistîne eger çekdarên li Idlibê xwe radestî wan nekin. Beşar El Caferî hevdemê destpêkirina êrîşa li ser Idlibê bal kişand ser wê yekê ku rejîma Sûriyê pêdawîstiyên xwarin û derman ji sivîlan re hazir kirine û ew ê sivîlan baş biparêzin. Ji aliyê xwe ve şandeya Amerîkî li Netewên Yekgirtî Nikki Haley ragihand ku Amerîka êrîşa li ser Idlibê bi gorkirina astê şer bi nav dike û tekezî li ser giringiya rawestandina şer kir. Haley herwiha eşkere kir ku divê rejîma Sûriyê êrîşên xwe li ser Idlibê rawestîne û bang li Rûsya û Îran kir ku rêgiriyê li rûdana vê karesetê bikin. Rûsya ji aliyê xwe ve û li ser zimanê şandeyê xwe yê herdem li Netewên Yekgirtî Fasilî Nîbînêza tekezî li ser pêwîstiya parastina serwerî û yekîtiya gelê Sûriyê kir. Vasilî di axaftina xwe de tekeziyê li ser giringiya kontrolkirina tevahiya xaka Sûriyê ji aliyê hikûmeta wê ve kir û ev yek bi erkê rejîma Sûriyê li beramberî gelê xwe wesif kir. Fasilî herwiha eşkere kir ku bêhtirî 50 alî û hêzên çekdar yên opozisyonê li Idlibê hene û diyar kir ku hejmara çekdaran di parêzgehê de nêzîkî 50,000 çekdarî ne. Brîtanya jî li ser zarê şandeya xwe ya herdem di Netewên Yekgirtî de Karîn Pêrs ragihand ku êrîşa li ser Idlibê wê were şermezarkirin ji aliyê civaka navdewletî bi giştî. Pêrs herwiha got ku çekdarên leşkerî yên ku niha li Idlibê belav bûne ew in yên ku wê werin dadgehkirin ji aliyê civaka navdewletî eger ew êrîşa leşkerî hat pêkanîn. François Delattre şandeyê Fransa di Netewên Yekgirtî de bang li welatên gerentîdar ji danûstandinên Asîtana re kir ku rêzê li rêkeftina rawestandina astê şer li Sûriyê bigirin û rejîma Sûriyê agadar kir eger çekên kîmyawî di êrîşên xwe de bi kar bîne wê demê wê were sizadan. Delattre herwiha eşkere kir ku ev êrîş wê rêjeya koçberiyê ber bi Tirkiye û Ewropayê pir bike û behsa giringiya amadekirina komîteke destûrî ji bo Sûriyê ji bo alîkariya şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Staffan de Mistura bike.